Piştî ragihandina bidawîhatina operasyona Pencên Pilingî ewa hatiye kirin li ser axa Herêma Kurdistanê ji layê artêşa Tirkiya ve. Lê hêşta deynana xalan û topbaran kirin û bi hevçûn li sinorê nahiya Batîfa ya berdewam e û li van rojên dawiyê du xalên dîtir yên leşkerê Tirkiya hatine deynan lê Kalguhor û Keşanê. Ew deverêt ku li hew ji sinorî ne li gel Tirkiye ew gund ew gund e. Pêr bila ev lihê Minînê ji her wesa Keşanê wesa diyar bî meremek pê hebî ew ji du xal pê hatine girtinê wesa diyar e ew şev berî du şev e. Xalekê li şiwana ku li beramber gundê Girêbî ye bi jinê xala Kal Guhorkê leşkerê Tirkî çûye di wêrê de bi du roj e heta dihê ji tê de bî heta şivê dî jî hêj ne diyar e ka dê mînîn an dê çin. Em nizanîn dê di rojê de bê diyar bit ka dê mînî an dê çin dê mîne li wêrê. Xala dê jî ser serê gundê Keşanê ye. Li wêrê jî nêzîkî 1000 kîlometre ser serê gundê Keşanê. Li wêrê jî xalek dê hatiye girtin ji lê wan ve. Em wêrê jî nizanîn ka eceben dê mînîn an dê çin bo muhîmekê hatîne, bo wextek mihedet hatîne. Wisa hêj diyar nîne bi diristî bo me. Rojê de bê dê ew jî diyar bit ka dê mînîn an dê çin. Dê em jî dîvçûna babetî dikin li wan devera ka çi heye çi ne rojane. Li nahiya Derkarê jî bi heman şêwe ku kêmtir ji heyvekê zêdetir ji 50 caran gundên ser bi vê nahiyê ve hatine tobarankirin û sereray sotin û têkdana bi dehan donemên erdî. Sebaret zerer û ziyanên hawlatiya ku di evî maweyê de hatîne kirin, yanî em bêjîn bîstanên wan hatîne sotin, eger çerwanê gunda hat bîte sotin, lê jimara Durist û rast li def me nehatiye tomarkirin. Çikî ev cihên agir berbînê me neşiya em seredanê bikin û ne heta tîmên agirvemrandinê jî biçinê. Ema sebaret wekî dî ku topbaran, topbaran hebîye rast e nepî ewî şêwey bîye ew şêwey em bêjîn ku li demê operasyonê dest pê kirî û heta ew dî heta piştî ragihandina ewê agirbestê. Bes ba şer û pevçûn û topbaran jî li def me hatîne tomarkirin bi şêwekê fermî. Ev e bi tenê ew in ku em bêjîn bi hukmê çavî têne dîtin yan jî jêderên me ku dîtîn ev ên hene. Dibîtin zêdetir jî hebin ji ev jimarên ku me behs lê kirî. Ew operasyona bi navê Pencên Pilingî ewa li 15 şeş hatiye kirin li ser axa Herêma Kurdistanê ku sereray ragihandina bi dawî înana wê lê hêşta şer û bihevçûn û topbarankirin ya berdewam e û ta nûke zêdetir ji 40 kîlometran hatîne nav axa herêmê de û bi wê sedemê nêzîkî 50 gundan hatîne çolkirin û nêzîkî 20 xalan hatîne deynan ji layê artêşa Tirkiya ve û Zêdebarî sotina bi sedan donemên erdî û zerermendên serekî ji vê yekê jî hawlatiyên sivêl in û berhemê wan yê salê bi heder çû. Zêrevan Gulî, Badînan, Ez Zaxo.